Slav günlerin heja. Bimxir hatın kanala Pürtük Hazim. Ve hafte em de Pürtükan dedin naskirin. Yek helbeste, Pürtükeki helbest, yek ji ciroke. Ciroka me ji edebiyata cihani, ji edebiyata cihani em dedin naskirin. Pürtüka me avul se denk. Neviskar Selim Temo Jweşan'ın Agur kitaplığı hatiye çapkırın. Pürtükeki helbestem. Neviskar Selim Temo em bahsa Neviskar Selim Temo bakın. Neviskar Selim Temo bajari Batmaniye lower hatiye dini. Un neviskare helbesvane u kare vergeri dike vek neviskare ki gelleki yani devlemende de hela xebatu kare zamani Kurdidam. Pürtükal se denjin vek ser helbestan helbestin Selim Temul ser mijarin cuda vek nivisan diye lever. Ez duxwazim navê Pürtükê sê deng helbesta sê deng heyetê de duxwazim wek bendekî ji we re bixwînim. Sê deng. Dilo digo gulê rabe vê sibekê meke melorîne. Meşka gotinê dewkulê tenûra dilê tu vêxîne. Here cem makulên gaza bilind li hev bîne. Bila çêbin çê bixebitin ku nemîne. Heyfa dilê min ê rebeng tu rabe bikewîne. Birîn û zax û pizirkên min de tu bîne. Li ser can û cesedê diloyê xwe bigerîne. Şifaya mişayiqan hekîmê Lokmanê zane. Ez ê rabim ramûsanekî li ser rûyê gula xwe. Deynim ku bibe sedemê bayê gogerçînê. Selim Temo helbestekî xweşik gelekî xweşik bû û wekî din bêvanê dîsa heye kengê heye navê helbestan dibêjim strana Batmanê heye me got Selim Temo ji Batmanê ye çima ez heye çima ezim şîrheramê eşqê ma çima li piştî payîzê Pürtüka me dudiyan jî me got ji edebiyata cîhanê Pürtükekî çîrokan e Sako nivîskar Gogol wek bizanin Gogol şexsiyetekî Rusî nivîskarekî hêja ye ji weşanên hîv dayê hatiye çapkirin. Hûn dizanin ev berhem yani wekî berhemekî bingehîne ji bo wêje ye Rus yani tê hesibandin çimkî pirsekî Dostoyevskî li vir heye ji bo Gogol dibêje ku em hemû ji Sakoyê Gogol derketin. Va jî yani de xuyankirinekî Gogol yani gelekî muhîm e ji bo edebiyata Rusçı û ji bo edebiyata cîhanê jî. Sako Pürtükek Gogol ya çîrokan e. Va Pürtükal Gogol li ser memûrkî nivîsandiye. Navê memûrê me li vir Akakiyevîç e. Memûrekî belengaz xizanî dikişine, feqîriye dikişine yani behsa jiyana vî memûrekî dike. Va memûra paltoyek sakoyek wî heye. Hûn dizanin sako yani em çawa bêjin Tirkî dibên paltoyek deleva kocik de wer dirêjin wer reşin dirêjin ji wan re dibêjin sako. Dixwaz sakoyû yani hatiye helekî wer yani parça parça bir yani tu xêr nemaye leva dixwaze tere cen terzî ku dixwaze yani pîne bike sakoyê xwe mixabin terzivan dibe ne ku vas sakoya nabe pîne nabe dibêje wek wiha filan qise dikin lê dawiye de terzivan ji vayre dibêje ku tu yê sakokî teze yekî nû ji xwe re bidî durandinê lê mixabin vaş feqîre nikane vanê bide durandinê ser vê mijarê va peran berhev dike vî sakoyî dure dura va sakoyê tê dizinê û ser vanî nexweş dikeve û dimire yani çîrokek gelek xweşik ye ku wek klasikek di cîhanê de tê xwandinê Gogol divê hêlê de yani Dostoyevskî gotiye em hemû ji sakoyî wî derketin. Hevan em hatin dawiye videoya xwe ez dixwazim li vir tiştekî din bibêjim. Hûn dizanin 22 Nîsanê roja rojnamevana Kurdistanê ye. Roja rojnamegeriya Kurdî 22 Nîsanê 22 Avrêlê yekemîn rojnameya Kurdiya bi navê Kurdistan li paytextê Misrê Qahirê bi têkoşîna Meqdad Mihemed Bedirxan û Celalet Bedirxan belav bû 1898 22 Nîsanê.
Em ve roja rojnamegeriya Kurdan ye Kurd pîroz dikim. Şeva ve dema ve baş bibe.